Rêzdar Ammar dema xweş be ez dixwazim zêdetir li ser vê ekîba ku hatiye amadekirin ji bo ber bi perava Sûriyê ve were rêkirin. Ji ber ku dihata payîn di van kêliyan de birê bikeve çimanî îro birê neket, sedem çi bû û wê kengî birê bikeve? Ez Emmarê Haçikê me şifêrê Etfayî Kobanî me. Em Etfayê Kobanî di Etfayî ji Kobanî hatin. Em van tevgêne hazir tev Etfayî tevgê tev Etfayî Reqê û ê Dêrê ê Şemal Çerx Sûriye îdara zatiyê kamil dorê 20 Etfayî ne. Em kê caz dibine sibê rêkevin hene sahilê Sûrî em kenin xabatê sahil Sûrî vemirine û em werin miletê me sahil Sûrî bi hacê me ne em kerin arê wan vemirine û ewê wan vemirine em misteed in. Baş e niha. Em misteed in ne sahil Sûrî be, Der'a be, Siwêda be, Dêr be, Meyadîn be, erdê Sûrî kur gere be em îdara zatiyê caz in ku em herin xizmete bajarê xwe kin Sûriyê kin. Baş e niha çend erebeyên agirkujiyê amade ne ku bi rê bikevin? Em em saet kê siba sibê jî em rêkevin her em na cihaz in. Çend erebe niha hazir in halê hazir? Hazir teqrîben 20 erebe ne. Di Kobanî ne. Çar pênc Reqa ne, şeş Dêrê ne, Hesekê ne, Qamişlî ne teqrîben dûrî 20 erebe îtfaî ne û di îshafe me re ne û û em gî cihaz in û em kê saet teqrîben ya îşev ya siba sibê zûkî doxe dekeve sahilê Sûrî çi gerek bê em misteed in. Çi gerek em misteed in ne sahilê Sûrî, Sûrî kamil, îdara zatiyê kamil xizmeta Sûrî gî hazir e. Baş e, ji bo ku alîkariyek ji bo were pêşkêşkirin ne tenê hûn herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ber bi wê kerasetê ve herin ta ku hûn wê kerasetê bidayî bikin. Bangekî çawa li saziyên din yên li derveyî welat dikin, saziyên navnetewî dikin ku werin van agirên ku gir bûne li daristanên berava Sûriyê vemirînin, hûn çi dibêjin ji bo wan jî? Em dixwazin Sûrî gî yardım ke, ne îdara zatiyê kamil Sûrî kamil yardım ke. Binêre îtfaî Kobanî sê erebe ne, yek sî têre du îtfaî, du îtfaî Kobanî hatin me Kobanî bê îtfaî hişt û em dane sahil Sûriye. Belê, Rêzdar Amar Xacik endamê ekîba agirkujiyê li Tebqa li gel me amade bû. Gelek gelek spasiya we dikim ku hûn tevlî bultena me bûn. Saeta we xweş bê, xebata we jî xweş bê. Serçavê min, serçav.